Ramî Abdurrahman, Rêveberê Rewangeha Sûrî ya Mafên Mirovan ji Brîtanya ji Coventry li gel min e. Birêz Abdurrahman bi xêr hatî. Di van operasyonên Amerîka de li gor amarên li ber destê we çend DAIŞî hatine kuştin? Êvara baş, belê ya ku hatiye piştrastkirin heta niha tenê pênc kes li Dêrezorê hatine kuştin, yek ji wan fermandeyek bû digel çar endamên xwe di êrişekê de hatine kuştin li Dêrezorê li gorî zanyariyên hewalgîrî yên Rêveberiya Xweser û HSD ku ev zanyariya dane û amancên herî zêde HSD dayîne hevpeymaniya navdewletî ku ew amanc di navçeyên jêr kontrolê Dîmeşqê de ne. Lê ew ên hatine kuştin li Dêrezor û gundewarê Dêrezorê de ne. Em nizanin ku li Humis çi çêbûye. Hindek dibêjin li Cebel Umûr ku du kîlometra li dûrî Supayê Erebiyê Sûrî şikefteka DAIŞan hebûye li wê derê hatine bi amanc kirin û li wê derê DAIŞê hêrişên dronî dikir herwiha li Reqe, li Cebel Bişrî û li li gundewarê Rojavayê Dêrezorê û di navbera Dêrezorê û Reqê hindek amancên DAIŞê hatine pêkan lê 70 êrişên asmanî û êrişên mûşekî hatine kirin aya amancên xwe hemû girtine û amancên xwe pêk ayne û aya wekû serokê Emrîka gotî ew kesê serbazên Emrîkî û wergêrê Emrîkî kuştine hatine kuştin yan ne em carê nizanin. Evro Trump got wan bersiva DAIŞ daye belê wan êriş kire ser heşarge û şikeftên DAIŞê. Belê aye ew bi kujê Emrîkî kuştîn endamê DAIŞê bû nexêr. Gotebêjê Wezareta Navxwe got ewî hizra DAIŞê hebû û got endamê me bû me dixwast wî li rêzên xwe dûr bêxîn. Got duhî êriş kir û Biryar bû evro li kar la bibeyn. Pêwîst bû ku Serok Donald Trump ji gelê xwe re bêjît ku hêzên ewlekariyên Sûriyê hêzên helgirên DAIŞ'ê çûyne nava rêzên wan. Li Tedmir û li Dêrezor bi rastî gelek endamên DAIŞ'ê beriya niha hene di nava hêzên emnî de. Yanî Cihên sereke yên DAIŞ'ê li ku dera Sûriyê ne niha? Bi giranî DAIŞ li ku derê ye niha? Endamên DAIŞ'î ew kes in yên ku hizra DAIŞ'ê heye nek hêzên çekdar ku nava Sûriyê hebin. Endamên DAIŞ'ê beriya niha berpirsyareta xwe bo ser berpirsyareta xwe li êrişeka ser hêzên emnî yên Sûriyê ragihand. Lê hêzên DAIŞ'ê, çekdarên DAIŞ'ê berpirsyareta xwe li êrişa Tedmirê ranegihandiye. Ez dibêjim endamên DAIŞ'ê li ser rêka Heleb û Hemayê boseyek danabû û li wê derê kesek destgîr kir. Û boseyek serkeftî encam da li wê derê. Endamên DAIŞ'ê beriya niha xwepêşandan hate kirin li Der'a li dijî wan li ber ku ew endamên DAIŞ di nava rêzên hêzên emnî yên Sûriyê de ne. Pirs ew niye ka ye çekdarên DAIŞ'ê li ku derê ne. Lê pirsa metirsîdar ew e ku kesên helgira hizra DAIŞ'ê hene û karesatan bo xelkê Sûriyê çêdikin. Yanî di nava Artêşa Sûriyê de di nava hêzên emnî yên Sûriyê de hilgirên fikrên DAIŞ hene heta niha? Ez naxwazim vê peyvê bêjim çunku peyveka zelal e. Belê ew di nava hêzên emnî yên Sûriyê de ne. Hindek kes hene ku helgirê fikra DAIŞ'a terorîst in û me bi deng û reng dîtîne. Tenanet li ser mînberan jî ew ên ku li dijî Dirûzan, li dijî Elewiyan, li dijî Kurdan diaxivin, ew xwedî hêzên DAIŞ'ê ne. Dixwazin ji me re bêjin ku wan sîmgekeke berfireh heye li beramber gelê Sûriyê lê. wî awayî nîne. Amerîkî wê yekê nabîne. Van operasyonan dikin tenê DAIŞ sûdê lê dibînin. Okey, Amerîkî wê yekê nabîne? Nexêr, Trump naxwaze vê çendê bizane. Trump naxwaze vê çendê bizane. Ez nizanim berjewendiya wî çi ye. Ew naxwaze bizane ku hindek ewên ku Di hel di xwepşandanan de beşdarî kirî li roja tehrîrê yên ku diwotî Xeyber Xeyber Yehûd Ceyş Muhammed Seûd ewên ku gef li Kurdan û li Dirûzan dikirî li Elewiyan dikirî Trump naxwaze van kesan bibînît ew dibêje eger em bas li van kesan bikin Em di tiştên din li dest ne. Dibêje em pêwîst e piştevaniyê li Ehmed Şerah Serokê Sûriyê bikin da ku Sûriye ser bikeve. Tenanet li serdemê Beşar Esed jî ev axaftin dihatine kirin ji aliyê hikûmetên Erebî ve. Ya di navbera Mezlûm Ebdî û Ehmed Şerah de. 10 roj man. Yanî mudeta wê rêkeftinê heta dawiya vê salê bû. Li ser çi li hev kirine konkret birêz Ramî Abdurehman? Heta niha belgename têne bi hev guhartin di navbera Hesedê û di navbera hikûmetê de. Hesedê belgenameyek pêşkêş kiriye û hikûmeta raguzer jî li Dîmeşqê belgenameyek pêşkêş kiriye. Dîmeşqê her tişt red kir ku peywendî bi la merkeziyetê ve hebe li Bakur Rojhilatê Sûriyê. Ez di gel rêkkeftina dehî Adarê de me ku hemû bihête cêbecêkirin. Min gelek caran gotiye û dubare jî dikem her Li hevgirtineka Hesedê û têkelbûna wê di gel artêşa noke ya Sûriyê de anku artêşa Erebî ya Sûriyê ku Ebû Emşe tê de ye li ji aliyê Brîtanya ve hatiye sizadan û ew tîrorîst tê de ne yên ku Kurd li Efrînê û Elewî li Sahilî kuştine. Her wiha Ebû Hatim Şeqre ku Kurd li Efre û Serêkaniyê û Girêspî û Hevrîn Xelef kuştine û Lîwaya Hemzat ku di nav vê artişê de ye û Sultan Murad ku li Efrînê û tenanet li Şêx Meqsûd li Heleb jî kuştinkarî kiriye li dijî Kurdan. Eger Hesede biçîte nava vê artişê dê bîte nav pakî û xiyanet li dijî Kurdan ew Kurdên ku bi hezaran şehîd pêşkêş kirin li şerê li dijî DAIŞ'ê. Her wiha dibîte xiyanet li xwîna wan Kurdên ku li Efrînê hatine kuştin. Eger Hesede têkel be di nava ceyşê Sûrî de pêwîst e wê artîşê hîç hêzeke terorîst tê de nebe ku ji aliyê Hêzên nêvdewletî ve hatibite sizadan. Aya dikare Hesede hêzên xwe yên jinan an jî yekîneyên jinan bixite nava supayekî ku ew supa wan bi kafir û murted bibîne? Lewre jî nabe bi rastî ev tişte çêbe. Mezlûm Ebdî bi zelalî gotiye ku hîç tiştek bi navê dawiya salê niye wekû exîr wade. Wezîrê Dervê Tirkiyê beriya niha gef kir ku tenê wezîreke bi rastî wezîrekê dagîrkariyê Tirkiye li Efrînê nabe em guhê xwe bideyne propagandeyên ragihandinê li TikTokê û li kanalên ragihandinê ku hîç bihayek bo xwîna Sûriyan niye. Pêwîst e rêkeftineke rasteqîne hebe ku mafên hemû pêkhateyên Sûrî biparêze wekû çawa Meslûm Meslûm Ebdî duhî bas kir. Ji bo HSD'ê hatine pêşkêşkirin yan jî hatine pêşniyarkirin postên wîzarî, postên eskerî. Ji ber ku Birêz Ramî Abdurrahman, ji ber ku Wezîrê Berevaniya Sûriyê wî jî dokumentek şandiye ji HSD'ê re ji bo ku di vê salê de li hev bikin. Di nava wê dokumentê de ti behsa tu postan hatiye kirin? Wan gotiye ku sê firqeyên Hesedê pêk bînin li Rojhilatê Firatê bimînin û hêzên birengarbûna terorê beşdar bin li rûbirûbûna operasyonên dijî DAIŞ'ê digel hevpeymanên navdewletî lê bi rastî li dawiyê Hesede nikare bêjîtin pêkhateyên Sûrî piştguh biavêje û xwîna wan jî piştguh biavêje. Bo nimûne eger Ebû Emşe fermandeyê firqeyekê bîtin di demekî de keseke terorîst e çawa dikare bête Rojhilatê Firatî û digel Hesedê pê hev re kar bike? Hesede çawa dikare vê çendê qebûl bike? Mezlûm Ebdî. Bi rastî ciyawaz niye digel Ehmed Şerh anku li wî kêmtir niye. Ehmed Şerh bo Sunneyan remzek e û Mezlûm Ebdî jî êke ji azadîxwazan bo Kurdan û bo kesên din yên Bakur Rojhilatê Sûriyê. Ew danûstandinê digel Mezlûm Ebdî dikin û piştre dibêjin li ser ragihandinên xwe dibêjin Mezlûm Ebdî li bineret de li Kurdistana Iraqê li Qendîlê ve hatiye di demekî de ku ew xelkê Kobanê heta ku ew nikuliyê li hebûna Kurdan li Sûriyê bikin ew nakarin bas li hîç dewleteka Sûrî bikin ne Trump û ne Tom Barak jî nikarin bas bikin belê em naxwazin Sûriya birûxê lê em dixwazin di heman demê de şikomendiya gelên Sûrî bête parastin û pêwîst e napakî nehête kirin li ew xwîna ku gelê Sûriyê pêşkêş kirî di serdemê Beşar Esed û şoreşa Sûriyê de jî. Ramî Ebdurehman, Rêveberê Rewangeha Sûriya Mafên Mirovan ji Coventry ji Brîtanya.